Niha jî birêz Ehmed Haco birêkarê kompaniya Haval Tours mêvanê min e. Birêz Ehmed dema te baş be, spas li ser vê destpêşxeriya ku we pêşkêş kirî. Eger tu destpêkê de tu ji me re behs bikî çend kampanî bi vê destpêşxeriyê, bi vê mubadera mirovî re bûne? Belê dema we jî baş û êvara we bi xêr û hemû heval ev de jî. Bi rastî ev alîkariya ev mubadera ku şerîka heval destpêkê wê vê alîkariyê rabû, vê mubaderê rabû. Vê dawiyê şerîka Êzla jî piştî mubadera şerîka heval şerîka Êzla jî ev mubadera rabûa. Bas mubadera destpêkê mubaderaya şerîka heval e. Belê. Yani mubadera şerîka heval dît ew astengiyên xwendevanên zangeha Helebê wan xwendevan û ew kesê xeyrî xwendevan jî li wir de hatine asê şerîka heval ev biryar derxistin û çiyekê gowerê bajarê Qamişlo bajarê Dêrikê başarê Hisiça karibê Vegerêna bajarê xwe bi vê karê rabû ino kesin werin wa bên Qamişlo em gêne Dêrikê taban û ev ev mubadera mubadereke bêpere bê tiştek mubadereke mecaniye îro du basê me ji Qamişlo derketin bi çûna Helebê înşallah ji wî wê siba basek bê û du siba baseke diyê bê. Belê. Birêz Ehmed ev destpêşxerî ev mubadera bi tenê xwendekarên li Helebê asê mane yan Humsê û bajarê dî jî li xwe digire? Xwedê mamosta enget xwendevanê mane îro bi rastî îro gelek dihatine cem me xwendevane me jî li Humsê jî mane yani gelek xwendevan li Humsê jî mane asê ben. Yanî bes nisbe herî mezin xwendevan ên û xwendevanê Kurd de îro hinga tu bêjê li Zengihê Lasqiyê hene, li Tertûs hene, li Himsê hene, li Helebê hene. Bes hejmara herî mezin îro ya Helebê ye. Ji vê yekê jî bas şiyandina Helebê ên û tlabê Zengihê Helebê wa bênin. Fatime li Şamê ên û bas çina Şamê yanî Zengihê Yê Şamê ew astengî bara çê nebû bes astengî gelekî niha îro dext gelekî li Helebê heye û hejmara xwendevanên yê zangeha Helebê bêhtir in ji va ji va va bajarê dî weke Şamê weke Himsê. Bi rastî mamoste hingam behsa şerîka heval bikin û dîroka şerîka heval Şerîka heval ji destpêka ku çêbûye heta weke vê kîlîkê va arîkariya mirovî dirabê. Yanî çendê sala şerîka erê heval bi xwediyê wê Staz Heval Hisko û Madam Silafa Hisko bi hezarê arîkariya alî alemê kirina. Destpêka va meşakilê Sûrî heta weke niha jî em karî ji te re bêjim heta weke vê kîlîkê Yanî reqemeke diyarî li cem heye û ez jê bawer im yê bi miyê. Heta weke niha jî şerîka heval di aliyê xwendevane bêhtirî 100 talibê Kurd heye. 100 talibê Kurd heye heta weke vî kîlîkê arî wa dike û pera dê wa û musaada wa dike xeyrî aîle. Belê destê we sax bin birêz Ehmed. Te behsa malbata kir, te behsa aîla kir. Di vê erdhejê de malbat jî li xwe digirin yan na? Yan bi tenê xwenda hûn dixwazin alîkariyan pêşîkêşî xwendekaran bikin? Na na malbat goyê çûbin go ji Qamişlo bin û ti astengî ser wan nebe go werine bikevine bajarê Hisiçan yan Qamişlo wa da wa jî tên ne bes ino bes tlabê cama tenê jî. Birêz te got îro we dest pê kir. Ka hinekî behs bike wa çawa heta çend rojan wê ev proje wê berdewam bike? Bi rastî mamosta îro xwediyên şerîkê mamosta heval ev mubaderenga rabû. Taban mekteba me ya Helebê haya li li Şêx Meqsûda wê dê ev tlabên ha wê wê muracaa mektebê bikin heke hejmara tlaba hê ma bê û ino dorî hebê basa bişênin jî wê dîsa başa bişên yanî ne ino welat du bas şan ne û bes wê sekinê. Yanî heta hinga alîkarî heta çiqa lazim bê şerîka heval gotiye heta talibek li Helebê heye em ê talibê xwe hemûka bênin. Belê. Gelek spas ji bo birêz Ehmed Haco birêkarê kompaniya Heval Tours li ser vê destpêşxeriya mirovî ku we pêşkêş kirî. Hûn dixwazin alîkariyan pêşkêşî xwendekarên Kurd yên asê mane li Helebê bikin. Gelek spas. Li ser beşdarbûna te spas.